Bi nivîsa Fehîm Işık dewam bikin. Di welat de nivîsandiye Fehîm Işık jî bi taybetî qala rewşa Tirkiyê û çirava ku ketiyê dike. Erdogan vê carê berê xwe da Yûnanistanê. Di axaftinake xwe ya hefteya çûyî de bang li Yûnanistanê kir û got, Em ê şevek ji nişka ve werin. Divê were dîtin ev ji bo Yûnanistanê ne tehdîd e. Lê ji bo nijadperest û netewperwerên Tirk peyamek e. Di destê Erdogan de tenê ev peyamane ango haleta wî ya vê gavê tenê peyama şer in. Divê em bibînin dagirkirina hin herêmên Rojavayê Kurdistanê ji bo Erdogan derfetek mezin e. Her wiha êrişên ser bi Başûrê Kurdistanê ve jî ji bo van derfetên xwe qayîmtir bike bikar tîne. Di vê siyasetê de her çiqas têkçûnek berbiçav jî hebe, mixabin ev têkçûn nagihîje gel. Çapemeniya li Tirkiyê hemû di bin kontrola Erdogan de ye. Ev çapemenî rastî nagihîne gel. Bi rêya hin aksiyonan jî hêza xwe ya heyî mezintir didin xuyakirin. Ango sîstema xwe bi komplogerî dimeşînin. Girtin û zindanîkirina parlamentera HDP'ê Semra Guzel beşa herî biçûk ya vê komplogeriyê ye. Trolê sereke yê van komployan Süleyman Soylu ye. Her ku wêneyek nû ya Soylu bi diz û çeteyan re derdikeve, ew rêyek nû dibîne û bi dijminatiya Kurdan, nijadperest û faşîstan konsolîde dike. Ya rast, muxalefeta sîstemî jî hebûna Erdogan konsolîde dikin. Wekî mînak ev du hefteyên dawî di çapemeniya dewletî de hemû têkiliyên bi ser HDP'ê gengeşî dikin. Yekî CHP'yî radibe beyan dide dibêje, dema em werin desthilatdariyê Ew ê ji HDP'ê jî wezîr hebin. Li hemberî vê beyanê ev car yekî ji Îyî Partiyê bersiv dide êrîşê HDP'ê dike. Bi gotineke din peyamên xwe yên li hemberî hev jî li ser Kurda didin. Rojeva xwe bi dijminatiya Kurdan dadigirin. Ya balkêş dema ev tişt tên gengeşîkirin dengê HDP'ê jî dengê Kurda jî tê birîn. Yek beyanek van aliyan di çapemeniya dewletî de dernakeve. Ew nikarin di yek platformekê de raya xwe bi ger re parve bikin. Di destê muxalifan de tenê çapemeniya azad û medyaya dijîtal maye. Diyar e ew jî bi berfirehî nagihêje hemû aliyan. Bêguman destê Kurdan ne vala ye. Bi berxwedaneke mezin rûşta xwe li hemû cîhanê ispat kirine. Ne Kurdên berê ne, ya rast wekî destpêka sedsala bîstan êdî careke din berê xwe nadin Çanakaleyê. Pêşî li peymana Tirkbûnê venakin. Her wiha li çar aliyê cîhanê hene. Belê, rastî ev e, lê divê em bibînin piştgiriya Kurda hê jî lawaz e. Tenê Kurdên bi xîret û çend dostên Kurdan bi hev re li hember van qirêjiyan têdikoşin. Rewş ne mimkun e ku heta dawiyê bi vî awayî biçe. Siyaseta hov, bêguman ew ê bi awayekî mayînde têk biçe. Lê divê Kurd hişyar bin, careke din derfet nedin nijadperest û faşîstan.